Kê wekî gumana xwe datîne ser Xwedê, wê ewa tu car şermî nemîne. Em zaf cara Xwedê naçê şerm hesab dikin xûşn û birano. Em tiriş nakin bêjin wekî em Xwedê nas in. Em zaf cara dikarin dest meriva re herin lê nek em bêjin temiyê Xwedê bînine sêrî xûşn û birano. Lê em zanin wekî xebera Xwedê dibêje rojê oxirmê giran de wekî wê bên binaliyê vê dinyê bicêrbînin. Dibêje hingê ez ê te xay kim çimkî te xebera min xay kiriye xûşn û birano. Rojek heye hingê wekî Xwedan wê pişt xebera xwe sekiniye û wê eyan ke seva me her kesî. Wê navê me bide wê bêje qîza min kurê min te min înkar nekir te nava geleka em bêjin meriva de te navê min danasîn kir û te şerm nekir wekî tu Xwedê nasî. Roja îroyî roj hatiye wade hatiye wekî ez ê te xay kim û te bizanbî wekî Xwedê nasiya te badî hewa nîbû. Çimkî cîkî jî dibêje kê wekî min îqrar ke, dibêje ez ê jî ber milyaketê bavê xwe yê pîroz wana îqrar kim. Cîkî jî dîsa dibêje pay wê yekê re dibêje lê kê wekî min înkar ke, dibêje ez ê jî ber milyaketê bavê xwe bêjim wekî ez wî nas nakim. Lema jî Xudan Îsa hema xût seva wê yekê dibêje, dibêje rojê axretê wê gelekî bên Xudan Xudan, dibêje ez bêjim ez we nas nakim. Ewa çi cûreyê Xwedênas bûn? Ewa Xwedênasê civînê de bûn, ew ne Xwedênasê devra we bûn. Xwe pêxembertiyê ve, xwe tiştê keremet nîşana ve girêdayî girê dibûn, lê em bêjin ew ronaya Xwedênasiyê wek nava wan de bû, devra eyan nedikirin xûşn û birano. Zaf cara meriv dest meriva ve diçe, zaf cara merî dide der Xwedênasiya xwe xûşn û birano. Seva çi ev xeber tê bêjî bariya me têra me nake. Kê gumana xwe dayne ser Xwedan wê şermî nemîne xûşn û birano. Me dikeve wekî em xwe wê yekê bigirin. Ew Xwedanê her û zor wekî tiştê dîtî nedîtî efirandiye. Dibêje ez şerm nakim wana re bêjim wekî ewana birayê min in xûşn û birano. Em ça dikarin ji navê wî şerm bikin? Em ça îznê didine xwe zaf cara wekî em bîna Petrûs dibêjin ez wî nas nakim. Dipirsin dibên tu Xwedê nas î? De ez ez pey wê rê diçim dixwazim bibime Xwedê nas. Lê lê sanîne bêje tu zar ronayê. Bêje wekî tu Xwedê nas î, Xwedê pîroz piştovanê te ye, wî seva te emrê xwe daye, xûna xwe rêtiye. Tu çira wan tişta vedişêrî xûşka min, birê min? Tu çira dernayî ser riya Damaskê, wekî wira Xwedan çavê rehêt min û te veke, wekî tu bibînî ew Xwedê zor e, wekî tevî te xeber dide.